گۆڤەند و دیلان ڕەنگێکی شاهیانە ئێزدی دەستی خوا دەدەن هەڤ و دکن لێ تەڤایە بۆنەیەن خوا شاهیان سەرساڵ و نەورۆز و ژن ئینانە. وێ ڕۆژێ گۆڤەندێک لە ماڵە ئەحمەدێ جاسۆ مەزنێ هۆزە منتکان لە کۆچۆ بوو. برازایەوی بنیان یێزاڤا و بووکە جوان نەزمێ نەدزانی ئەڤە دێ بیرەوەریا وانیا خۆشە داوی بە ji کۆچۆ. دیلانە داوەتاوان دووبارە نەبوو. چەند مەح دەرباز بوون دەما دەنگێ تەقەیان بسەر گوندی کەتی. دەمژمێر دووی پشتی نیشەف بوو. بازیە 19 ساڵی بەهەتی. سێ ڕۆژان پشتی وێ تەقەیێ ملیتانên دەولەتە ئیسلامی داعش هاتن جەم ئەحمەدێ جاسۆ و خوەستن هەر کەس ئۆلاخوا بگوهەڕە. وان مهلەتە 2 ڕۆژە داوان هزرا بژارەیان بکن. بە هەزاران خەڵکی وێ دەڤەرێ خۆ لە چیایە شنگالێ گرت. لە 15 مەها هەشتە باخێ برایە بازی تێلەفۆن کرد و خواست گشت مالبات وەرن ئاڤاهیە خوێندنگەهێ گشت خەڵکی گوند لێ جڤیانە. di çend deqîqeyan da otomobîlên çekdarên pirî milîtanên Daeş gihiştin. Wan her kes jêk cuda kir. Keç, kur, xanimên neşûkirî û jinên biemir. Bazî got wan betanî da nan erdê û ji me xwestin têlefonên xwe pavêjin ser. Di pêra zêr û pere. Daeş ji nû mêr jêk cuda kirin. Pîr ji nav xortan. Bazî got wan em jêk veqetan dî hiştin. Li bîra dayikeke êzdî tê demê wan jinên bi nav Emir de çoyî birîn dengê gulleyan di guhê wê demaya hewar û qîrîn. Daişek hat şîrek di dest de bû. Jinek jê pirsî kanê ew hemû pîrejin? Wî got me kuştin û hinek ji wan jî ser birîn. Bazî hevalên xwe Nadiya, Buşra, Nûrê û sedan keçên dî dîtin. Wê got bîreweriyên kevnên rojên xwendingehê li bîra min hatin. Ev heman xwendingeh bû Nadiya ji pola sê li wer dest xwendinê kirî. Dema ew kiç ne di jorên xwendinê de wan bi hev re yarî bi bûka şûşên xwe dikir. Dengê otomobîleka pîkap bazî ji wan bîreweriya hişyar kir. Wê ji pencereyê dît dema Daeş hinek mêr birîn. Ehmedê Caso bi wan re bû. Di pêra dengê teqeyê hat. Dengê teqeyê dubare dibû. Nadiya jî li qatê duwem bû. Wê dît Daeş çend mêr birin û teqe li wan kir. 6 birayên wê di nav wan de bûn. Dayîka bazî birazayê wê li cem hişt dema ew rakêşayn û birîn. Her ew deqîqe bû bazî careka dî dayika xwe nedît. Dema Daeş hatîn Nadiya û keçên dî bibin bazî destê xwe danî ser birazayê xwe got ev kurê min e. Cara yekê wan ji keçên dî cuda kir. Lê yekî jê xwest digel zarokê xwe di nav jinan de bimîne. Bazî ji bo demekî kurt bi şans bû li wir hiştin. Wan Nadiya û sedan keçê dî bi pasan ji koço ber Nemûslê. Nadiya gote netewênê girtî ka li wê rojê wê çi bi çavê xwe dît. Wê got çekdarên Daeş hemû mêrdane ser hev û di rojekê de 700 ji wan kuştin. Wan heştî jinên bi Emir cuda kirin û li solaxê kuştin. Dayîka wê di nav wan de bû. Daeş zarok birine navendên rahênanê. Bîreweriyên Nadiya li Mûslê wê neyê rasteqîneyê jiyana jirdestê Daeşa. Wê gote rêberên cîhanê li netewênê girtî çekdarên Daeş keç û jinên girtî bêrêz kirin. Destê xwe dihavêt wan û ew bêrêz kirin. Ew avahiya Nadiya û 105 dî birînê pir bû. Hezaran êzdiyên dî têde bûn û Daeş ew weka diyariyan lêk diguhertin. Yek ji çekdaran xwest Nadiya ji xwe re bibe.
ئەو ژووی مێرێ گرێ بلند بەهەتی لێ ئەو بپەحینا کەت گیانێوێ. پشتی چەند دەقیقەیان زەلامەکی دی هات گەودەیەوی بچووکتر بوو. نادیا هیڤیژێ خواستن وێ ببە. ویژی ji Nadiya xwest olaxwe biguhere. Nadiya derd û êş dîtin. Çekdarê Daeş viya wê mere bike. Wê jî hîvî jê kirin û gotî ew nexweş e. Piraniya jinan weka Nadiya rastî nexweşiyan bibûn. Piştî çend rojan wî zor li Nadiya kir û jê xwest xwe bixemlîne û xwe sorav bike. Her wê şevê ya wî xwestî kir. Nadiya xwest bireve lê nobedara ew girt. Wê şevê wî têr Nadiya quta û êşand û kencên wê jê kirin xiste jora nobedara wan jî merema xwe ya pîs bi wê derişt heta ew bêhuş bûyî. Wan keçan zanî ew ê li bazarên koletiya seksî bên kirîn û firotin. Pir caran wan xwe nedişûşt heta çavê Daişan nekeve ser wan û wan nekirin. Dokûmenteriyê bi navê Fermana heftê û çarê ya Koço wî reftarî tomar dike. Tu wê bi çendê bikirî? Bi tivengekê. Bihayê wê li ser ciwaniya wê ye. Çavşîn cuda ne. $500. Îro bazarê Sebaya ye. Keçin êzdî. Ew ê du duan bibe. Te şirîkek heye yan na? Min û Farûqî yek heye. Te sebiyeka êzdî divê? Erê, tu wê derheq wê derkevî. Eger 15 salî bû, divêt ez wê rast û çep bikim û didanên wê bibînim. Ma ez ê çi jê bikim eger wê didan nebûn? Gulleyekê li serê wê bide. Birazayê bazî ku li wan rojan weka kurê wê bû, hinekî alîkar bû. Ew digel 20 keçên dî birin Telafir. Di pêra ew birin Reqqayê li Sûriyayê digel birazayê wê 3 salî. Ew li Helebê hat firotin. Hinek rojan xwediyê wan demijmêr 4 spêdeyê birazayê wê ji xew radikir da nivêjê bike û Qur'anê bixwîne. Bazî 2 caran hewla revê da. Cara yekê ew ji malê Revya û li bajarê Helebê dergehek lêda. Jinekê dergeh vekir. Bazî çîroka xwe jê re vegêra û xwe havê te bextê wê. Ew jin bi mêra xwe re axift û bazî di mal dehişt heta mêrê wê gehişt. Bextê xirab ew mêr hevalê Daeş bû. Wî gazî wî zelamî kir yê bazî ji cem Revyayê. Dîsan ew rastî lêdanê bû, eşkence û te'daya seksî. Rojnameya New York Times li ser jiyana keçeka dî nivîsand. Lemya Beşar 4 caran hewla revê da. Berî ku cara dawî li meha 3 adarê xwe rizgar dike. Lê mayînek teqî. Wê teqînê çavê rastiyê Lemya kor kir. Pîstê ser û çavên wê şewtan. Lê heta bi çavê kor û bi ser û çavên şewat ew dibêje bextê wê spî bû. Ew di xema xweha xwe ya 9 salî meyada de ya ku hêşta li cem Daeş girtiye. Meyada şiya wêneyekê xwe ji kes û karên xwe re bişîne. Ew li pişt alayeka Daeş e. Macleans saytekê li Toronto çîrokên çend kiçên dî rîpor dike ka çawa jiyaneka nexweş di destê Daeş de derbas dikin. Emîre Husên keçeka 14 saliya êzdiya tatoya li ser destê wê çepî dixwîne kesên min vegerînin. Mîdalyek mezin dostoyê wê de ye. Wêneyê birayê wê mezin li ser e. Wê divê birayê wê tim nêzîkî wê be. Rojekê zor li Buşraya 15 salî û keçên dî hatkirin heta xwe bişon. Wan zanî te'da û zor dipêretê. Keçekê di ser şoyê da reha destê xwe birî û mir.
بشرا گوت بتنی او دکارا چیروکا خواه وگیرا نپتر. PRI کمپانیه که میدیا سربخواه چیروکا جانی نویساندیا و حتا روژا اینی خواه را گرد. همی زلام چونه مزگفتی و خواه به عبایه که رش پیچا و ده دری وکری را خواه ودزی. نادیا بازی و کچندی شیان براونیان جی بیکو بیزانین رزگار کرین وان او کرین او رزگار بونا. تراجیدی هر روش ده قومن. نسرین کوسه سالان ده دست داعش ده دنالی و ببو آرمان جا تعدائه ده ایریشکا فروکان ده لمصلحات کشتن لروجا نهی مها تیر مهی بتنی روجا که بری رزگار کرنا مصلی. بازی نسرین دید ده دعوتا بنیان و نظم دا دیلان دکر. بازی گوتا ما وی و کچندی لوی روژی دیلان و گووند کرد. وی گوت جی زاوای وی روژی بنیان نلو کوچو بو دما چکدارن داعش لسی مها تباخ 2014 گندی وانگرتی. او جمرینی رزگار بو. لی نظم بوکاوی روژی دگل کچندی لپانزای تباخ هات سبی کرن. او دو جان بو و پشتی چند مهن کولتیه خودی کچک دایه. بری چند مهان و جارک تلفونا کسو کارن خوکر و گوتوان او یا لباجار رقای سوریه. پشتی و تلفونی سالوخن و قدبون.